Apo alayxı nmeje peygamber adıkan. Beriya ve Apo alayxı Xwedê yekiş dînê Xwedê dikir ve dorêj Apo alayxı nmeje milyaketê Xwedê, cenneta Xwedê yekiş peygamberê Xwedê radikan. Milletê me gelê Kurda gelek haj van gotinê Apo tinene. Haj inanca ya, haj fikriya tinene. Akî em vê meselê da gelê Kurda rin hişyar bikin, wî çaxê milletê me bona muhafaza îmana xwe yê koma pekekê li Apo dûr kevin, hew qasîj nîzingê Xwedayê xwe bibin. Bona milletê me Kurd, îman, Qur'an, beriya her tiştî tê, bi her tiştî zêdetir rûmet e. Çünkü milletê me neviyê Selahattin Eyyûbî bi cînarê bedû zaman Saîd Nursin e. Li terbiya wana, li şîreta wana mezin bûne hatine vê rojê. Îro şûn de jî yê îmana xwe xwîyî derê, dînê xwe ji dest nade. Niha Apo kitêba xwe da heqê nimêjê da çi gotiye em wiya binêrin. Nimêjkirin tiyatroya bi lîstik e. Sümer Rahip Devleti'nden Demokratik Uygarlığa Cilt 1 Aralık 2001 sayfa 204. Apo nimêja Xwedê ra taeta Xwedê ra divê tiyatro divê lîstik. Em gelê Müslümana royê pênc wexta bûna nimêjê dertên huzura Xwedayê xwe rûyê xwe secdê dixin, cengê xwe boyê niyaza Xwedê vedikin. Bi aciziyê xwe, belengaziyê xwe Xwedayê xwe ra dibêjin, Xwedayê xwe ra xwe radigirin. Vê dunêj axiretê ji yek destê me da girtî Xwedayê me ye. Her tiştî em lavayê xwe, hewariya xwe Xwedayê xwe ra dikin. Yê nûtunê Apo ji alayê xwe nimêjê ra dike, nimêjê ra divê tiyatro, divê lîstik. Binê koma pekekê van gotinê Apo ça dîne yerê. Şimdi izleyeceğiniz videoda bir grup PKK'lı terörist namazla ve Kur'an ayetleriyle alay etmektedir. Allah'ı tenzih ederiz. İşte bu utanmaz olayı gülerek seyreden, yılışarak seyreden teröristler. Dini duygularla alay edilen bu yüz kızartıcı gösteri, bu hayasız gösteri teröristlerce utanmaz bir biçimde alkışlanıyor. Eva be axlaqiya, be şermiya kirina koma pekekê gi eserê Apo ne. Ayne gotina Apo dîne yerê, alayê xwe nimêje ra dikin, alayê xwe ayata Qur'anê û ezana şerîf dikin. Dîsa kitêba Apo da wera bendekî dixwînim, Apo niha heqê dîn, Xwedê, pêxembera, cinnetê, yekî ji milyaketa ra çi dibêje, em wiya binêrin. Dîn, Xweda, pêxember, cinnet, yekî ji milyaket. Evna gı çirçirokin, bi qewlikin. Sümer Rahip Devleti'nden Demokratik Uygarlığa Cilt 1 Aralık 2001 sayfa 204. Apo Xwedê, dînê Xwedê, pêxemberê Xwedê, cinneta Xwedê, yekî ji milyaketê Xwedê inkar dike, divê tiştê ha tinene, tiştê ha çirçirokin, bi qewlikin. Me gelê Kurda kaşî yalê inkara Xwedê, inkara dînê Xwedê dikin. Bira Apo yekî ji koma pekekê vê asa bizanin kî vê dunê em ti tiştekî Xwedê zêdetir hez nakin. Me baweriya xwe Xwedê haniye, me pêxembera ra, kitêba ra, qederê ra, axiretê ra îman haniye. Vê rêya rasta, vê rêya İslamê da Xwedê lingê me pêdandî bike, me nûtinê kafira başopê neke. Em çi qasî nîzingê Xwedê bibin, baweriya xwe Xwedê bînin, Xwedê ew qasî alîkariya xwe me bikin. Xwedê naz nekirin, Xwedê dûrketin dive sebeba bêbereketiyê, bêhuzuriyê. Wî çaxê qede bela ser serê merva kêm nave. Bi tengasî, buhranî, derdorê merva digire.